Di navê tenduristiyê me tîne nuqta ewlekariyê. Ji bo tekbîrê xwe girtinê nexweşên ku Silêmanî ne ji Kerkûkê ne ji Bexdan in. Ji ber ku em kompekî ye çiqas bêjî ye ya karkeran in herkes ji xwe re şixul e. Ji bo em ji tekbîrê xwe bigire em hereyî û karkerê me ji derve tê bo em kontrol bikî. Min pirsyar jê bikî ya jî cîhaz li destê me ne vê cîhazê pê kontrol bikî. Em ne dibêjin cîhaz li destê me de her tiştê me çor çor temam e. Ne bes tekbîr girtin e. Bi şêwegê ev ê hejê tiştkê di diyar kirin. Ne belkî şêwegê temam be feqet tiştkê di diyar kirin. Heraretê di diyar kirin. Pêla germiyê çiqas bilind e di diyar kirin. Zaten nexweşiyê xwe xwe bi pêla ya germî û bilindayê koxika hişk e. Ya sing êşandin e ya jî bi berertînê hin tiştin. Em jî hem pirsyar jê bikî hem jî çiya wê bikî ji ber wê qasî em herayî. Welê em bijî panîkekî mezin niha ve hat ber derê me ji milo me îş pê nînin tê tê çêbê tiştek welê ne bilo tekbîrê me ji bo tekbîr girtin ne ne pêwîst nake te pir welê panîkê çêbê wala ji bo hatiye kompê ji ber hindê çûne nuqta ewlekariyê digirin tiştek welê nîne sida ji bo tekbîrê girtinê ye.